Wekî HDP, nûnerê HDP, bangwaziyekî me hebû li hemû hizbê siyasî hem ê Bakurê Kurdistan hem Başûrê Kurdistan û wê cîhanê de û hûn jî dizanin ku demekî dirêj e li girtîgehê Tirkiye û Bakur de grevekî birçîbûnê dest pê kiriye û em dixwazin ji bo ku greva birçîbûnê hemû alem bizanibe û piştgirî bidin ji ber wê em wekî HDP Kurdistanê Başûrê Kurdistan bi hemû hizba re hevdîtin dibîne û em vî mijar ser vî mijarê diaxivin. Armanca me belavkirina me bi wî awa ye û hemû gel wî bizanibe û piştgirî bide vî çalakiyê û ji bo azadiya gelan ji bo azadiya Kurdistan ji bo Serok Apo çalakî dest pê kiriye em dizanin. Em wî warê de piştgirî dixwazin û dixwazin hemû hizbê Kurd wê çalakiyê bi deng bike û wekî bernameyekî têx pêş xwe û belav bike. Heta ew roj li gel Hizbê Şûî, li gel Yekgirtûyê Îslam, Komelê Îslam, Hizmê Zehmetkêşan û Nûyê Nû me hevdîtinek çêkir û rojê sêşem saet sê jî li gel Goran ewek tê çêkirin, civînek tê çêkirin û bernameyê me de hemû hizbê siyasî Başûrê Kurdistan de em dixwazin hevdîtin çêke û wî mijarê li ser ew ê belav bikin.